ایواره و خوش به جناباندا پیکان تیوی جوگیشت کار سلاف دکن و بخیراتن برنامه پیکان تیوی ایرو 20 گلانه 2025 پیکان تیوی به برنامه کادن تایبت پیش بریویه بریم دست به برنامه خبکن از خازم دو مساج هنه از خازم وانا دوار پاروا بکم یک هنج دزانن مخابن فكرة فؤاد قارت وفات كر لألمانيا إيروجي لألمانيا هاتا دفن كرن درباره ودا ویدیو که می بچوک هیه که دما کوتل دفن کرن از وی نشانی و بدم پشتی وی امی بردوام بکن مخابن تشتكي تكنيكي تشابو ما نكاري ام بردوام بكن والحصل فكرة إيرو هاتا دفن كرن هوالا كيماو ري هوالا كيماو پشتی هاتا آلمانیا پشتی دو ماه سه ماه و نخاشی گراند دست پیکر و پشتی دو سه ماه جی مخابن وفات کرد درباره تازیه داد درباره قبول کردن تازیه آنجی مراسم کو جبوی فکرت امدانین سبه لباجار توریست دورفه از بیم رژی نها ادرس پار و بکه یه لسر اکران وره خویا کرن جبوی فکرت قارد تازیه سبه روژ شمیه ده ساعت دیو دا دست پیدا که ادرس کمالا علویه سنترومه ادرس ویلهامستراس سوید دو لتریس دورفه و ترکیجی تنویساندن پشتی که موا گو امتخازن مساجا دیو جی و کنجی دزانم پانزی ماه گلانه جشن زمان کردی بو پر کسا کردان لهر درکی لهر جیهکی جشن زمان کردی پیروز کرن و نرخاندن درباره ویدا پروگرام چکرن مجی چکرو بو من پیوک پیکار من مساجی برا کرو بو لی از خازم به دفکی تنوه بیجم لآنادولی ناوین یعنی بیجن کو کردی سدی 23 ته دنکرن یعنی دنکرنا زمان کردی داکتیه جسدی 23 لیج آلیه دن کیف خاشیک جی هیه کو لقلا که کمالا کون هاتیه وکرین کمالا کون درس زمان کردی تده و لسر کردی و لسر چند هنرا کردن آنا چولی ناوین کار خبات دکه به این مناسبته ام بانگ لطوایی کردن آنا چولی ناوین دکن پشتبازی و پشتگیری بدن کمالا کون دا کو بردوام بکه اگر کون بخوازن هرن زمان کردی با آوا کی پروفیسیونل هو بکن و تکارن هرن لورج هو بکن اگر هم تخوازن با زمانا پیش ده هر با زمانا بردوام بکه و گرگ هم پشتگیری بدن کمالا کن وک پشتی که ما گوشن دا ما گوت برنامه ما لسر او که لسر فسیکرنا پکه و داوی آنینا شر چکداریه کرتاسه است خازم مسئله هینه که شروع بکم چاوام گهشتن وی مرحله در میدان کت که دولت بریز اجرانوا زوبا هفدیتنا چه دولت باقت مجلس دا دست خدریجی پارلمنتر پارتیا دمکر هیئتا امرالیه دست به چوین آتنه کرن هیئتا هفدیتن به پارتیا درنا چکرن 27 شباط
heyeta partiya deme çûn îmraliyê daxaniya Birêz Öcalan anîn. Öcalan Birêz Öcalan pêvajo wek banga aşitî û civaka demokratîk bi nav kir. Birêz Öcalan bi Kurtasî got PKK kongre xwe bicivîne û biryara fesiya xwe bide û bi dawî anîna şerê çekdarî bike. PKK kongre xwe çêkir, qerara fesîha PKK û dawî anîna şerê çekdarî dan. Va mesela tevahî Rojhilata Navîn heta tevahî dunê eleqedar dike. Em jî dixwazin vê sohbetê di pencera Kurdên Anaçolê Navîn û di çerçeva saziya Kurdên Anaçolê Navîn pêkanê de binirxînin. û sê nîvanên me hene. Nîvanên me Birêz Esîn Axgül rojnama wan û derhêner Esîn Axgül e. Ez bêm rejî bîne ser ekranê hêdî Esîn tu bi xêr hatî bername pêkan tevê. Xêr selamet serçava silav ji we hemî re. Askinî Mîvanê me din hevserokê Platforma Kurdên Anaçolê Navîn Fuat Çewlik Fuat Gürsel le vê Fuat tu bi xêr hatî bername pêkan tevê. Serçava xêr selamet silav û rêz. Nîvanê me din Birêz Hesen Bozdağ hîn nehatiye. Em hêvî dikin ev jî bigêje bernama me. Ez dixwazim hevserokê Platforma Kurdên Anaçolê Navîn pêkanê Elî Fuat dest pê bikim. Fuat ez tu jî tu zanî pêvajok dest pê kir Kurdên Anaçolê Navîn û Platforma Kurdên Anaçolê Navîn vê pêvajoyê çawa dinirxînin. Spas Wela Ahmed ez jî destpêkê hemû hevalan me guhdar dikin temaşa dikin silafê xwe dişinim. Serî da hevalê Fikret Qert Fuat Fikret Qert çû dîlawaniyê xwe ez malbatê ra her wiha ji bo me serê me sax ez dibêjim hevalkî pir hêja bû îro me def kir ve bas kir. Ji bo pêvajoyê em nabijîne diyarkirine ama pêvajoyek nû ye em verbêjin. Pişta 100 sala şiva yani belkî şerê PKK pişta wê em hatin vê merhelê le îro pişta şer işte wek me gotî PKK xwe fesîh kir yani nêzîkê 40 salî şerê çekdarî hata meşandin. Tab merheleyek gelek pêwîst e yani heta niha rêw û rêbazê hatiye bikar anîn hata guhertin. Diyalî de tabii ji bo me taybetî ji bo Kurdên Anadoluya navîn ji bo em bêjin Tirkiye ji bo Rojhilata navîn ji bo em bêjin Ewropa Amerîka hemû dunyayê pêvajoyek pir giring e gere însan ser vê dûr û kûr bisekine. Em yani pêvajo wek jî behs kir işte yani berî em bêjin 40 salî berî vê rewşa Kurda ne wek îro bû. Em bêjin Kurd her alî da hatibû vedsandin yani ekonomîk, siyasal, dîplomatîk her alî da baskıyek, tadariyek pir mezin hebû. Tabii re ne ditin yani mesela ne vek îro bû. Em bêjin em parlamenê tune bûnê işte tu gotin Kurd tinan Qert Kurd em hatin vê merhale em mesele Kurd îro şîrove dikin. Tabii gere em herin 40 salî berî ve insan hînge fark dike em hatin kijan merhale kijan astê. Vî alî de tabii pir giring e. Yani îro gelê Kurd belki en kes kaygıya wana heye. Yani tibêjin işte bana wek dijminatî dikin bana ra işte aştî çe nabe nêzîkatiyek weng heye. Tabii rast yani karakterê wana da heta niha nêzîkatiyê wana da bi rastî belki rast bû. Îro jî belki berdewam e aliyê din jî dünya hata guhertin Rojhilata navîn gelek tişt diqawîmin vê alî da jî gerek em baş binirxînin
براستی فرسندک پر مزنه tabi اوکت بردرک پر مزن هاتیه میدانه گرم بیجی بزاندن. سپاس دکن علی فؤاد. برز اسین دیتنا تا پیواژوی چاوا دنرخنی پیواژو تا عقل آنجی گور فکراتا گور کرده که آنها چولی ناوین و وک روزنامه‌وان وک انسان که لترکیه لعنات چولی ناوین تناو انجمنی دا کار کریه لقلاکی و نهاجی الاوروپایی اگر تو دوی پنسره دا دوی چرچوه دا بنرخینی تا جمره چه بیجی کرم که سپاس دکم جبو وی درفتا که و دایمه دست بکی دا همی تماشاوان سلاف دکم دسری دا اجی گه فکریت فواد کارت ببیرتینم راستی جی حواله که گله که هجا و یعنی از به شانسم کو دمکی به هفره خبتین دمکو لترکیه بون دسه سالا جی انسانه که پر کتکار بو جبو دموکراسی جبو گمبیجن جبو آشتی جبو آزادی هر تم تنها تکوشینه دا بو مخابن دمکی کرد بو هات اوروپای و پشتی چند مها جیانا خوش دستا به نخوشنا پنچه شرکت سرساقی دستپیکی جمالباتی را و جه همی گلی کردن انطولیا ناوین را و حسکری وی را دخوازم و هفرین وی را دخوازم پر خمگینم راستی جی ایرو چندن وک دربکی لمکت یعنی و پیواجوی که حتی دست بکرن راستی جی پیواجوی که ونگه پیواجوی که اوسه که yani merv be hesani nikare bejim benirtmeji yani hani vek kek Ahmetçi destpêkê de ku yani heft heşt mehber biya be awayekî destpêkir be awayekî em bêjin belkî pir qism nel bendê bin jî işte bi destdirêjkirina Devlet Bahçeli ya li hemberî rêveberên Dem Partiyê destpêkir پشت گوتنین لگور خواه لگور ام بیجن خیزا وان لگور هشمندی وان گوتنین رادیکال درکتن هولی yani ریبری گلی کرد اطلاع اجلان دعوتی مجلس کر کو ورل مجلس بانک کو PKK بلا سلاح دینه بیواجوی که پر به قیمت آراست yani hani پشتی تکوشینه که 52 ساله yani 40 ساله تکوشینه که چکی برخودانه که چکی تمشاندن yani جبو بیشتر دستپیکی گلی کرد گلین ترکیه و گلین روزلات نابین و حتی مروفت کارا بیشه دوی بیواجوده کارا بیشه جبو همی جهانی جبو همی دنیای بیواجوده که گله کی گرینگه به 100 سالان بری بیا تکوشین اون بیشتر برخودانه گلی کرد سرهلدانه گلی کرد دستپیکر بو حتی ایرو مشیه و هیچی تمشه yani az hêvîdarım ev pêvajo ji hemî gelan ra bêjin rojên azad bixwara bîne yani mesela 27 Sibatê rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan banga aştî û civaka demokratîk kir pişta yekê adarê agirbest hate îlan kirin ji alî PKK ve di navbera 5 û 7 Gulanê da jî biryara çekdanînê hate dayîn kongre pêkat ev kongre jî yani dibinê şerd û mercên gelekî giran da pêkatin yani ji alîkî da mesela gaftên yani qaşo gaftên avêtin bangawazî tê kirin lê êrişî hê berdewam kirin heta kêliya dawî jî yani PKK bi du beşa bijin li du ciya kongre xwe pêk aniye kongre xwe duwazdemîn di wan saetên ku kongre dibûn jî êriş li ser hebûn li ser herêmê hebûn yani aras mesela meriv dişopîne wek Kurdekî wek însanekî wek em bêjin Tirkiyeyekî wek Kurdistaniyekî tu lê dinêrî
وەک کێکی ئەحمەد گوتە مەسە وەک ڕۆژنامەوان ژی تدشۆبینی لێت نێری ت پەنجەرەیە خۆدا yani gavên devkî hene lê gavên pratikî nînin ew gelekî giring e yani îro PKK ancî em bêjin Alî Kurda tê salên nodî destpêkê salên nodî da bangawaziya aştî û demokrasiyê kir wek hûn jî zanin pêvajiyeke aştî di sala 2013 da pêk hatibû yani wê demê jî ez bi xwe ji li Herêmê bûm ez li Amedê bûm mesela wê demê wisa kêfxweşiyek hebû lê ji alîkî da tirsek hebû wê çawaba wê çawa pêk were wê aştî were gelo tabii rehavetek jî hebû yani çünkü insan rastî jî gelê Kurd bi taybetî ji westiyane ji mirinê ji îşkenceya ji bêjin ji koçberî ji her awayî hêdî naxwazin şerçê bibe dixwazin aramî hebe û aştî hebe lê ji alîkî da jî mesela kalekol û karekol da hatin avakirin ew jî aslında hin tiştê din di nav xwe de dihewîne mixabin pêk nehat yani gelekî wendayî jî çêbûn wê demê gelek kesan jiyana xwe jî dest da carekê din bêbaweriyekî gelekî xurt çêbû yani di vê da hinkî tu dibînî ne wek berê mesela rehavet gelekî tiştekî tirsê xwe re bîne arast yani ki rehavet ki rehetî hat ji ber ku yani mesela bêjin pêvajiyekî wisa dest pê kir jî yek alî xuya dike wek min gotî mesela alî devletê bi devkî ama pratikî mesela tu gavên wisa berbiçav jî nînin û li bendêne Alî Kurd jî ki gotin çi pêk anîn yani ki gotin kongre Abdullah Öcalan ku kongre top kirin biryara çekdaniyê dayîn her gav tê pêkanîn tê kirin li hember vê jî gav lazim in yani îro mesela tu li ewkê dinêrî li medyaya Tirkiye dinêrî yani weke ku weke em bêjin teslîmkirinê yani silah teslîmkirin weke ku her tişt temam bûye işte wek zaferekî yani tiştekî wisa em nabînin yani rastî jî mesela hani te got pencera ve da çawa xuya dikon çawa dinêrin tiştekî yani mesela PKK dibêje me şerê çekî dan yani nabêje me tekoşîn dev jê berdayê ji ber ku tekoşîna niha hê girîng dibînin di daxuyaniyê xwe de ji van bi dehan cara hatin bilêvkirin yani a herê girîng em bêjin tekoşîna ji bo aştî ji bo demokrasiyê gelekî zehmettir e yani mesela dîrokê de jî meriv dikare bibîne pêvajiya aştî bi hêsanî derbas nabin bi bedelên guran derbas bibin em hêvîdarin yani hêdî her du alî jî ancî çend alî hebin hemî alî jî bi rastî jî ji bo demokrasî û ji bo aştî destê xwe dirêjkin pêvajiyekî gelekî giring e ji her serîkî dengek derdikeve mesela şîrove gelekî cuda ne ji ber ku ne hêsan e yani 52 sala têkoşînekî bimeşînî 40 sala têkoşîneke çekî yani aslında PKK li hemî dinyayê jî têkoşîna xwe da hîs kirin ji gelek de alî hin devletan da hewldaneke ew ê heye taybetî mesela devletên wek Almanyayê xwastin her tim Kurda ve kriminalize wek terorîze nîşan bidin û êriş bi her awayane yani îro mesela em bêjin ku çek di dest PKK da bijî daxwaza aştî li hevkirinê dadekirin îro jî pir bi qîmet e yani rastî jî herkes yani kesek di nava tekoşînê de bi cî jî girtî cî negirtî jî ek di nava vê 5 sala da ji bo aramiyekê rastî jî ji bo civaka demokratîk ji bo aştiyeke mayînde divê herkes ê ser milê xwe bikin mesela alî Tirkiye dibêjin Türkiye'ye pêvajiya Tirkiye'ye bê teror terörsüz Türkiye Alî Kurda dibêjin civaka demokratîk û aştî yani divir da mesela hani dev gelekî mühim e yani mirov divê hin tiştan biguherine yani de axaftina xwe de Esîn ez dixwazim tivir da têka namberê xusire mesmek yani aliyê Kurdan em bêjin gotinên xwe û daxwazê xwe zelalin û vekirîn e
بله لی آلیه ترکیه وقتی دبیجن یعنی توربین را دیلزه ج گل را دیلزه ج یک و نرازی را دیلزه و آخافتن آخه زمانێک پێ داخفن نه زمانێکی که آشتی تمثیل دکه زمانێکی کردا بچوک دکه بله دوی چرچوه دا ev ki dimeşînin an jî vê pêvajiyê dimeşînin erê ev wek pêvajiyo bi nav nakin ev dêjin Tirkiyeyeka bê terör ez dixwazim tu vir da wek Kurdeka Anatolê navîn 2 milyon Kurdên Anatolê navîn ku 500 salin li Anadolê dijîn û di navbera Durriyê da diçin tên û bê ew yani dudilin kiva herin çawa herin yani eger em tu pencerede meskil wek insaneka li xelkê qerej daxe jiyan dike û ku bi 150 televizyonê Tirka her ro meze dike û di vê pencerê da dinirxîne ku em hinek mesajna bidin wan em ê bên çi kerem ke yani Kürt mesela hani virda herin ne yani ciyekik beda herin nine ci Kurdin Anatolya navin diyara ez dibêjim yani herkes yani mabesta min ew bû yani di navbera Durriyê da em kujan alî bigirin kujan alî hîn ew ke Diyar aslında yani aşti yani çünkü yani Kurdin Anatolya navin ji pêşiya da nel wan axana nel Ankara'yê nel Konya nel Kayseri nel Çorumê û bi çend pajarên din ew jî bi darê zorê Kurdin Anatolya navîn hatine koçber kirin yani em bêjin heta îro jî dimeşe ana jî mesela tiştê ku em dijîn aslında ne cev cuda 300 sal berê viya ev tiştana qewimîne bi awayekî din belkî rengê wan belkî em bêjin şiklê wan û dema wan cuda ye lê hişmendî û em bêjin têkoşîn aynî ye yani Kurd li ku bin jî ne Anatolya navîn tenê îro Japonyayê jî li Afrikayê jî nizam li her derêcî Kurd hene heke problemekê Kurdan heye ne tenê ku li axa Kurdistanê dijîne hemû Kurda alaqedar dike ji ber ku zimanê te tu herî ku jî Kurdî ye cuda ye tu herî ku jî tu çanda xwe bixwara dibî îro 300-400 sal Kurdên Anatolya navîn ne dawetê xwe hatin guherîn ne çanda xwe hatin guherîn tiştekî xwe nehatin guherîn yani divan salên dawê de mixabin ziman jî mesela ziman benim çi zimanzanê Kurda bi pesina xwe bi Kurdên Anatolya navîn didin heta îro jî yani te destpêkê de ji qala roja cejna zimanê dayîkê kir pir mühim e yani ji sedî 20 hêdî tê denkirin ev tiştekî pir tehlikeye yani ji xwe heke zimanê te tune be tu tuneyî yani viya em li welatên Ewropayê jî dijîn mesela welatêk tu lêyî heke tu zimanê wî welatî nizanî tu tuneyî yani divê ziman hebe yani ziman merive yani ji ber viya Kurdên Anatolya navîn helbet alaqedar dikin ji nêzva jî alaqedar dikin îro yani kes û ciwanên ku ji Anatolya navîn tevî refên gêrla ku hîn gelek in kesên ku li derê jiyana xwe dayîn hene û bi awayekî herkes yani herkes dawa zimanê xwe dike herkes dawa aşîtî û azadiya xwe dike yani meriv çawa bêje min di gava dijî got yani heta niha ê ku tevî têkoşînê bûne nebûne ê ku em bêjin ê li her alî divê vê pêvajoyê baş fehm bikin ew çek çima da hatin destpêkirin aslında têkoşîneke çekî çima hat destpêkirin çima heta îro meşîna çima 10,000 ciwan çûn tevlê bûn û çima îro çek danîn divê viya baş were fehm kirin yani çekdanîn teslîmbûn nîne çekdanîn têkoşîna çekî sekinî ji bo em bêjin qada siyasî de di qadên din da têkoşîn her wê berdewam bike loma Kurdên Anatolya navîn divê ji bo aştiyeke mayînde ji bo demokrasiyê binêrin em dibêjin ji alîkî de dibêjin terörsüz Türkiye bê terör ji alîkî de dibêjin demokrasî û aştî yani guhê meriv kîjanê xweş dibîze yani mesela tu bidî ber hev kîjan peyv xweş in ji demokrasî ji aştî xweştir li vê dunyayê tu peyvîdin tune
جبر کو همی تشتا دخدا دحوینه yani îro Kurdên Antalya navên salên şêstî bişûn da bi cî nebûn îro Fikret Fuat Kart koçber bû dapêr bapêrê wê koçber bû heta îro jî koçber bû heta Almanya piştî sê mehala Almanya jiyana xwe ji dest da yani eva mesela mînakê çawa مگو کوچبری de ji vefat kir yani mînakekî em bêjin ji hezara ji milyona çend e ne wisa yani loma yani Kurdên Antalya navên dîtine Kurdên Antalya navên bêjin pêşketîne yani îro hege ji bo vê têkoşînê tişkî nekirine ev têkoşîna herî mezin e ji bo aştî ji bo demokrasî ji bo va her du peyvên dewlemend ji bo her du peyvên ku hemî xweşî di nav xwe de dihewînin bila têkoşîn kes têkoşîna bi tişkî naxwaze yani têkoşîn ji bo demokrasî ana mesela va dengkirinê me li vê derê ev axaftina me li vê derê jî têkoşîn e divê baş warin fehm kirin yani hin kes hene mesela qismekî kes hene şerê bi çekî bidome dibêjin çima şerê bi çekî dikin îro çek danîne dibêjin çima çek danîne yani divê mirov vana ji hev derxe çima بله سپاس پرێز علی فوات em berdewam bikin niha esîne hinekî nirxand ên din tek hatin dayîn têpayîn ku rê û rêbazê demokrasî warin pikar anîn riya demokrasî were vekirin pekan jî parçek ji Kurdan e û 500 salin li Anadolê navîn dijîn 2500 sal, 2400, 2800 ji vira şinda kar xebatê wek Kurdên Anatolê navîn wek pêkan ê çawa berdewam bikin Spas. Yani tabii yani şare çekdarî yani tane ne îro em bêjin sala heştê çara dest pê kir berî wê jî mesela terin işte 1925 hatta resmi jî dibêjin ya resmi çapkaniyê resmi 1900 hatta 38 mesela dibêjin 38 serhildana Kurda çêbiye yani ev encama yani sonuç sebep çiye sebep tam jî ev işte yani mafê gelê Kurd naye nas kirin Kurd zimanê xeber nedin ev zimanî perwerde nebin çanda xwe meşanda nedin ew ê dawiyê em îro mesela em bêjin werev kî ev bên me teslim girt yani zatî tiştik weng tune ye rastî dawiyê yani gelê Kurd veqes rabiye ser piya veqes zana bûye yani êdin her alî da saziyan xwe ava kiriye vê noktaya şi başî paşpaçûn nemimkün e ve gidin jî roşrata navîn de dünyayê de gelek tişt qewme devletê Tirk vana jî dîbîne elbet yani Kürt heta niha eger saziyan xwe ava nedikirina îro kes nediçû wek em bêjin Devlet Bahçeli yeke ekime çû işte meclise da Slavta mesela destpêkirin belki weng xuya tibe ama em baş dizanin rêberî gelê Kurd ra berî wê jî danûsandin gelek çûyîn hatin çêbiye yani li vir da pirsandik ya jî em bêjin tabi ew têkoşînik pir mezin berderik pir mezin da vî alî da va tiştana yani hatin qezanc kirin ez berbêjim ji bo Kurdên Anadoluya navîn mesela baş dizanin ew Türkiye'de şövenizm ya jî ew ırkçılık neteperest ne Kurdî gelek pêşva çûyî bû yani dem mesela evek işte devlete kontrol tıkın çapemeniye hezin devlete kontrol tıkın çapemeniye kontrol tıkın va tiştana dedin pêş işte pişta wê jî gel rahat ve serpiyor embere gelli Kurd taybetli Kurden Anadolu'ya navin işte em bêjin Konya'ya Ankara'ya Eskişehir'e Amasya'ya Çorum'a dişin jiyan tıkın servana da gelek baskı çetbe tabari çetbe ezber bişin herkes kapaş vatık şine yani fırsandık
خا ifade biki mafi kha bu parezi nadın te vi ali daşi tabi astengik derdi keve. Becareşi gelli Kurdan Anadolu'ya abin tayyip etti. Ave yajan bejin metropole Türkiye'de ave Kürt jiyan tıkın sarvana baskıya pır psikolojik çetbe. Paş fakat kişinin tabi onure aliyek onur heye aliye dönüşü işte baskı tadari heye yani gere insanlı bir jiyan bıka Amerika Avrupa'ya haber dedin rastiye güvence heye aliye psikolojik da bir ali daşı tabi naha fırsandık derket yani sıbe ame beşin ya tıkazın zamanı perverde bıkın embere ve tükesini kara beje ya un terörün un pişkiriye piştvaniye terör etkin bir ali da çek dayının şu Anadolu'ya nabi nazbeşim ya şu bu Kurdan metropole jiyan tıkın kazancık pır mezina bir ali da tabi pevaşo neven hesane vale sinjigo yani gelek derdor hene hatta na beş şerda rant harne yani avna jiyan axa vek az beşim naha av Ümit Özdağlı yetişiye işte eminavi av Nijat Peres tabi bana av rant ya çapemeniye az beşim Türko işte havuz medya yandaş medyatı beşin ya bana var anta çıkar hatta naha İroşva mesela devlete Türk işte akıldane devlete Türk tehlike şuboha taybetti ditin yani tıgotun işte naşerik Orta Doğu'da taşlar yerinden oynuyordu beşin ya rasta tabi yani işte ambejin hafte jotmehe salapa Hamas eriş braser İsrail avs gelek sivil revandın pişta ve İsrail erişik pirmezin embere Filistiniye meşanıda embere Hamas tasfiye kır yani una ve noktaya azbejim işte azbejim Lübnan'e Hizbullah her vaha aynı tekçu yani vanajı gavın paşta abetin naha Suriye gelek tıştı kavme işte Jolani hatta seri Suriye bir ali da tabi devlete Türk akıldane vana yaj ambeşin yani işte her pevisçi enerji riye enerjici de gühertin yani Hindistan'e Basra'yı sar Kıbrıs'e tere Yunanistan'e hatigine Avrupa'ya hattık nüçet be devlet vana tabi dibine devlet istihbarata vana heye akademiker vana hena ambeşin rojname van hena bir ali da gelek peş vaçuye yani rastiye keye tabi bu tehlikeci derkatole şuba tabi Kürt nodu yani mesela Reber Öcalan sala nodu siyo agerbes ilan kır agerbes arman çubuk yani lörda yani bejin ilke khada pivan khada tupaş ve abetin tinnabu tane got gelli Kürt uturk yani tebeb jiyan bika destpeki hatta iro zaten kar hatta meşandın velhasılı kelam nizamazı direştikim Nana berdam ke tamam şu bu veşi yani gerem be bizanıbın iro yani be konağı be aste tü paşta gav avetin tineye gerem be bizanıbın yani iro imkanın derfetin pirmezin derket ama yani berdelin gran çman bidin her ali da mahal sazi kiriye yani Kurdan Anadolu'ya nabinam bejim pekan abakiriye pekan jborçı derketiye şu bu embere asimilasyone işte amtı bejin am zamane perverde bibin işte amtı bejin civakı katiye parçıkandın amtı bejin civak varacam haf işte adet u nizam nırkın ma bu Paris'e am bejin Kürdistan'a her vaha aynı usaya am bejin Rojava'ya işte gelek tışt hatiye dest kıstin yani her alida Kürt Avrupa'ya bigre hatta am bejin Amerika Kanada'ya hatta Kürdistan'a her alida sazi kırına tabi iro şuva gere am bas saziyen yani gelime bigine bas saziya am denge yani am hizbibin yani işte pevis eve am xarexsin bikin ancak am ben bigi ame bigejin armanca herkes mala xada beje işte lanet bine devlete Türk işte zamane me müsaade nadın am
perverde be nizam bernekin hornekin ama ba ne çare seri çiye xerexistin kirine yani bir hali da derfetin pir mezin heye yani pekancı birası daha salın Yani hati Fuat avakirin biborun az gotuna da qut dikim eğer reji ev ki prez giyasetin bir eser ekranı dibêje dema çek di desta da bu hinek Kurdan dibê wek astangî didîtin. Çek wek astangî didin. Îro jî çekdanînê wek astangî dibînin û dibê çima çekê datînin. û dikarin hinekî derbarê vê da tiştekî bêjin Esîn ez ji te ya vestkirim. birastî yani evek yani elbet herkes ditinik vi heye elbet am rezdarın ama hen kesene birastî bê ahlakın yani bê pîvanın yani tane li vir da muhalefete û pozisyonê çetkin yani eğer yani insana pirs bikin eğer şer wera devam kirin ko kerem kin herin çiyayê Kurdistanê bedevin yani hûn dikarin li wir şer meşamde bidin ama rastiyek heye yani em yani simtibêşin ya em ısrarı sosyalizm etkin sosyalizm çiye jiyanik gel tevev jiyan bika sinor gere rabin orte gere işte ev sömürü nebin vi ali da îro yani Reber Öcalan Batıştan'a tine serzimin. Bir ali da gere insan haynen ne ciddiye. Yani zatı denge bana zede tinene. Seçar bejim kesin. Bana işte eben ya tebliğe buyunuk çetkin. Bir ali da gere meri hiç itibar naka. Az şahsen tübeşim yani gelli kurt, vicdana gelli kurt az bejim her tişti dibine. Yani gelli kurt taybetti. Ne tane Kürdistan'ı, Avrupa'ya işte ve her yani tüm hemû cihanı xeperverde kiriye, zêde politize bûyîne. Yani Batıştan de gotin birastî hiç ben ya hiç kıymeti o tiştana tine gelen bana bizanıbın. Bir hali da şahsen az dibêjim nehaqiyek de kirin. Nehaqî embere insanek berdele mezin dayın yani embere wana hena insan rezdar bibay. Gelek tişt me dest xistiye. Yani em dibêjin bere de net got ki devlet çiye? Devlet yani tanıma devlet heye. Dibêjin ya bir sınıfın diğer bir sınıf üzerindeki egemenlik aracı. Yani illa ma devlet hebe em dibêjin. No, devlet ne ama mafete hebe. Avrupa'ya amşiyan tıkın mesela sinor orta rabune. Her işte millet em bêjin ve Kürt az îro dikarim li vir herim dibistehek daha şagirt yani öğrenci were cem hep tu dikarî herî perwerde xe bikî falan bir halî da tabi tişte pêwîst bana ne yani gere em bana bizanibin bir halî da şahsen az dibêjim rexnekirin her dem têkirin ama yani hinek jî rexne ne cîda yani gere em bana jî bizanin itibar nakin. Destpêkê hatta îro mesela devlet bile bir ali da pir ciddi nezikti be. Mesela Devlet Bahçeli işte Öcalan'a spasiye xe pêşkêş kir. İşte mesela zamanê wana belki ne tam olarak hatiye güvertin ama êdî zamanê wana işte güvertin. Meselek 100 salî tu nikarî du roja da hal bikî. Yani herkes dibêje ya işte ka aştı lüküye, ka hevditin lüküye. Nizam işte. Ama mezetkin mesela az tişopinim mesela hapse havale me girtikiye jî yek 3 salım belki ömre dayine hapse derbaskirine bertedin edi bertedin yani henek tişt heye insan belki bana aşkara nabeje ama devlet şi edin txaze henek gave babeje ya mecbur maye ba gavana babeje gerem bana bizanbın bir hali da tabi tişte heri pevisa ve ku işte diye rebaz demokratik ve magoti bana bu karbini hatta çetbe ve gidin çare ne eğer am mala xada ben işte şopinin yani am beşik Kurdan Anadolu'ya navin am beşik Kurdistaniyen yani 300-400 bensiz salam hin diroke xe baş nizanım ki ama siyek me ven heye hatta 3 sali beri ve
gündeme kesik Türkiye haber da tinabu. Ne mesela asimilasyon tehlike ek pir mezin heye. Ne eğer bu ben berdevam biyo براستی 10 سال شما 15 20 سال شما تو کسی تا نتبینی هر کس همه چی بیجنم کردن زمان متن هم زمان خبر ندن کرکه ما زاروکه ما işte asimile buyuna bir ali da ben işte de baba ma kurd bu kod dirokete ko zamanete ko stranete ko şinete ko adetete lüküne bana şu bu ve tabi av pevaşo işte tam tukarın İroşu var. Herkes rolü kabilize. Yani tane nukarın işte her çeşit beden ser Reber Öcalan minak tübecim. Nukarın bejin her çeşitten beden ser Dem Partiye. Yani yere herkes bir ali da haber persiyar be hasibine. Yani fırsandık pır mezine eğer am rehistin bakın am müdahale bakın yani özne olma, sürecin öznesi olma, parçası olma ve noktaya da role kabilizin elbet ama serkefti bibin daviye geli kurt vekme goti İroşva yani evşer evet disaber devam bike daviye çiye bence hazır insan edin bimire peki ama şer bakın daviye mecbur ama hevditin şekin çareseri çiye gerem var ne avna makırtıkın Ahmet Habab'ın ne emşi wana tababıkın. Bir ali da tabi şare çek role list aliye kurdan beşin. İroşuva gel Rabiye serpiyor. İşte her peyüs bir noktaya şuva. Herkes ama. Mala kadarun ne denye habilen bike işte saziyen ma gelek saziyen meheye. Pekan jbo kurdan Anadolu'ya nabim biraz sıfır peyüsse bir ali da az şahsen iyimser tübeşin ya az ereni tibinin pevajı pir ereniye daviye şey vekma gotiyam ne zayıfın ne kalsın gerek gelime ve bizanı be yani berkvadana heri mezin geli kurt dayı ne daha hazar insan eme zindan edene hazaran insan eme koçberin işte ambeşin sareçiyor her hadis hazaran insan heye roja ve yeter mekharekstin kiriye işte herkes vi aliye mezet ki yani modelik nü hatiye bakırın. Şu bu beşe gerem vek megoti herkes vi ali da haber pürsüyor be hasbine davi eşi asbeşim serkefti yameye. Baskın tebe çerçevede esin tu boy pırsa ku kek giyasetin pırsi tu dibeyçi. Anjı Yani tu beyecek. Erê min di nav gotinê xwe de jî bi kurtasî gotibû arast. Mesela yani dema ku şerê bi çekî têkoşîna bi çekî dimeşiya ew hin qismê ku kekê qiyasetîn jî behsê dike digotin çima şerê demokrasî ya jî di qada siyasî de nameşînin çima bi çeka dimeşînin. Îro çek hatin danîn dibêjin çima çek hatin danîn. Biya hem nekokiyekê gelekî mezin e yani çelişkiyekê mezin e heger mervek bisa bêje demek ki ew net bi fikra min ne nêteke baş e ne nêtek te cîda ye wekekê Alî Fuad gotî pêncî du sala da pêncî du salên dawî da bedelên pir giran hatin dayîn yani agir bi mala deh hezaran kesa ket deh hezaran gezeba xwe wan dakirin hevalê xwe wan dakirin zarokê xwe wan dakirin ji her du aliyan jî ji alî gerîla de jî ji alî eskera de jî her wiha bi hêsanî ne heqê kesiye ku gekê Alî Fuad gotî li mala xwe ser kilavyê bêjî çima wisa kirin çima çêktin ne mafê kesiye rastî jî ne mafê kesiye mafê ku keda wan negihaştî cîkî ji ez bêjim mesela kesên ku sa ez jî wek gekê Alî Fuad difikirim yani nêteke negatifî heye divê gotinê de yani mesela hin alî vê jî nîqaş dikin weke ku gerîla teslîm bûye weke ku mesela hani bi alî Tirkiye tamamî bawer kirine wê çawa be wê warin xapandin yani di vê pêvajoyê de heke
باش بیا خواندن اف بیواجو اف گاوی کاتین آویتن نه تنه اف بیواجو وکی که علی فات گوتی دوی ام دیروگا خوب بزنن دست بکی دا چما یاوی بپرسن چما اف تکوشین دست بکر چما اف تکوشین حتی ایرو حتی چما او قاس به 10,000 خواندکارن کرد دکارن جیانا که گله که خوش و گش بمشنین چما بری خودان چیا و چما تکوشینا چیه که هات دست بکرن چما هات سکناندن وانا تشتی که گله که گرینگه ازو سنا بینم یعنی مثلا وقت تسلیمیت خویانا که یعنی کرد به خوب باورن یعنی مرفت کاره ویا ببینه بنیرن دایکن کردا her peşengin newsa bi salane bi 10 salane ji bo aştiyekî tiştekî ku dev ji mala xwe berdane dev zarokê xwe berdane dev ji jiyana xwe berdane tenê ê ku zarokê xwe wenda kirin jî li qadana dibêjin bila kesên din jiyana xwe ji dest nedin malê kesê din neşevitin em rabin aştiyekê bînin bila zarokê me hêtin bes jiyana xwe dest bidin o vek divê vek teslimiyeteke ne mesela tenê bi televizyonên alîgirê dewletê temaşe dikin bila şîroveyên din jî temaşe bikin bila bi xwe binirxînin zelal e aslında her tiş li meydanê zelal e yani vek kekê Alî Fuat gotî ez jî wisa difikirim ez jî dibêjim hêdî ew dema şerê çekî ew qas bû yani ji îro pê da kes nikare bêje mesela işte kes nikare bêje ûn teröristin kes nikare kriminalize bike kes nikare aras bi çi nikare bi gavên me nikare yani îro herkes berpirsiyara binêr li ser axên Kurda konferansa yekîtiya Kurda çêbûne cara yekemîne di dîrokî da mesela bêjin wisa bi berfirehê wisa bi xortî tişkî çêbû hin aliyên emperyalîst dîn bûn newsa yani rabûn gotin em ê vê lîstikê ve viya wek lîstik dibînin yani Kurd nikarin tişkî bikin Kurd nikarin di nava xwe de yekîtiyê jî deynin yani ev hin alîvana wisa dibînin yekîtiya Kurda çiqa mühime tê dîtin yani heke îro jî li ser vê pêvajoyê di vê pêvajoyê da yekîtiya xwe berdewam bikin bi rastî jî fam bikin gelê Tirkiye jî din ne wek gelê berê ye yani tekoşîna ku li Bakurê Kurdistanê jî tê dayîn yani her roj parlamenter li Kuçana parlamenter li Qadana siyasetmedar û ez bêjim jinên Kurd ji soqaqa ji cata nakevin malê xwe hewl didin vê tekoşînê bidin naskirin li Avrupayê li seranserê cîhanê ne tenê Avrupayê jî li seranserê cîhanê dîplomasiya Kurdî dîplomasiya Kurda hat asteke pir cidî yani îro li her qada cîhanê Kurd dikare xwe bi xweşikahî îfade bike hêdî tekoşîna xwe da fam kirin û jî îro pê da jî bêjin di qadeke din da tekoşîn berdewam dike ew pêşengê Kurdayeke heta îro pêşengî kirî ve îro jî ji vê pêvajoyê re ji civaka demokratîk re ji aştiyeke mayîndera pêşengiyê bikin yani îro her tiştekî temam nebûye tişt ji nû da dest pê dike arast yani spas esîn yani wek we jî nirxand em vê jî bêjin yani dibe ku em hinek normal bipêjirînin êv dijber disekinin bê çima ji ber ku em dibînin li aliyê Tirkiye jî wisa dijberiyek heye aliyê Kurda jî heye lê bi giştî Kurd dema ku tu tevayî 40 milyon Kurd hesab bikî gor Tirkiye gor kem dişopînin zêde wisa dijberiyek nîne li hemberî vê pêvajoyê vaya yek ya didûj ez dixwazim pever beraber tu hinek dewam kî binirxînî ji ber ku em jê biçûn da zê vegerim Rêz Alî Fuat PKK xefesê kir û bi dawî anîna şerê çekdarî anî bi vê re beraber siyaseta demokratîk ra ısrar kir û berdewam yani wa ji mana wê berdewamî ye
bandorek çawa li Türkiye, li Kurdistanê û li Kurdên anaçoyê navîn kir vê va gava dîrokî ki li dune bi tevayî tê behskirin û bi avakî em bêjî zelal û bi avakî pozitif tê behskirin. Evet. Kerem, Yani yekî ya du jî ez dixwazim vê ji bêzim biborne ez ji temaşewanan û ji kesek li me meze dike rica dikim, daxwaz dikim bername parva bikin da ku bige ji pir kesa û da ki însanên me warin guhdar bikin va mesela girîng û dîrokî dibe ku em jê fêdekê bigirin. Kerem ki. Yani divê şerê dinyayê sêyemîn de niha em bêjin çiqas nêb navkirin jî şerekî sêyemîn yê dinyayê tê meşandin. Di navberê gelek dewletan da em bêjin êriş pêk tên û bazara hin tişta dikin, wirda diçin, wirda tê bi welat digerin. Îro mesela mijareke herî sereke jî yek ev pêvajoya arast. Yani îro dünya vê pêvajeyê dinirxîne. Ne tenê li ser civaka Kurd, ne tenê li ser gelên Tirkiye, ne tenê li ser rojhilata navîn. Li seranserê cîhanê çawa hewayekî pozitif hat nîşandan. Yani bandoreke çawa kir helbet qismekî mezin nelbendê bû. Yani dema ku rêberê gelek Kurd Abdullah Öcalan ku got yani qala çekdanînê kir rastî jî hin sekinandin hebû. Li Amedê li daxa pêgehaştin hevdû ev peyama daxuyaniya Abdullah Öcalan gudarî dikirin. Yek dibêje mesela hem bi coşeke mezin hatin qadê govend dikişandin hê daxuyanî nayetiye dayîn. Daxuyanî hat bişûn da dibêje gelek bêdengî çêbû. Yani kesî tişkî jî nebû ji ber ku yani qismekî mezin nelbendê bû ama dixwastin. Yani tiştekî wisa daha da xwastin. Hêdî çünkü yani her şer bi awayekî bi dawî bûye. Yani ev şer jî çil salî dî jî here çil salî pişûn da wê em bêjin bi dawî bibe. Bandoreke çawa kir ez dibêjim yani a ku ez dibînim bandoreke erînî hêzê de kir. Yani kesên ku alîgirê vê pêvajoyê pirin. Yani em bêjin civakên sivîl di qada siyasî da, di qada gelî da pir bi pozitif hata pêşwazî kirin. Yani ji ber ku yani şerê çekî hêdî gel jî digot. Yani hani gel qismekî gel jî digot. Mesela heta demekî divê çünkü di nav evkê de jî wek destpêkê de jî got di nav dewletên dinyayê hin dewletan da di lîsteya terorê da bû hê jî wisa PKK. Niha nikarin tiştekî wisa bêjin. Niha nikarin wisa berdewam bikin. Ya yek şî mesela berê heta berê vê pêvajoyê jî têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya rêberê gelê Kurd ji bo çareserkirina pirsgirêkê Kurd bi hezaran bi hezaran çalakî hatin meşan. Hêdî Kurd di salên dawî de mala xwe nas nekirin. Hemî ema bêje li Ewropayê bi hezaran bi koçe hebûn daxwaza vê pêvajoyê dikirin aras demokrasiyê û aşîtiyê. Yani ji bo wê ez pozitif lê dinêrim. Yani wek şexsî jî pozitif lê dinêrim. Yani wê çê bibe. Lê wê çawa çê bibe. Mesela ciyê ku em rûşkandin çê nabe. Yani herkes ji aliyê xwe de tişkî bike binêrin hêdî yani ew qismek dibêjin işte şerê çekî nameşe xwe dûr dixistin ana çek jî hatin danîn. Kerem kin werin. Ji bo aştiyê, ji bo demokrasiyê herkes destê xwe bi hev de û demokrasîke mayînde, aştiyeke mayînde pêk bînin ji ber ku yani ne tenê mesela em qala Kurda dikin ne tenê Kurd. Gelên li Tirkiye hemû bandorekî gelekî mezin lê heye. Ji alî aborî da, ji alî sosyal da, ji alî psikolojîk da. Yani hêdî wê rojê hevalek bêya çûm Tirkiye hatim dibêjim meriv navêre tiştekî ji kesî re bêje. Tije bûne. Yani heta qirkiye hatine ji her alî van. Yani ev pêvajo ne tenê mesela Kurd e. Ew mesela daxwaza
van tiştana demokrasi ve aşti ne tane mesela kurder. Mesela hemi gelane. Jiber ko hemi gelan bandor dike. Yani demokrasi çiye hoşiye, aşti çiye her hoşiye. O sabe amç bu tebu koşun. Ba away ki van bejim birine katin vekirin behevra derman bikin o rexistin ki yani rexistin ki Ali Fuatçı giringe rexistin bu yine belevkir ejid bejim ev rexistin bu ne yani iro Ez mesela esin dixwazim divê navbera de pirsek heye Mete Demirkol gotiye hûn dikarin bêjin Kurd divê demê şinda kriminalize nabin. Yani em ê kriminalize bibin na yan jî em ê vegerin em bêjin qada şer an jî em ê warin xapandin. yani ne ki Ez bêjim pê mane dibêje. yani Kurd ne kriminalizene yani hevel dedin ki Kurdan kriminalize bikin. Belê. Dikşinin qala ki wisa binirin li axên Kurdistanê mesela bi awayekî sistema heye hev didin ku ciwanê Kurda bixînin ne wisa yani bi fûşê bi heşîşê bi esrar eroînê bi nizam çi yani di nava evkê de sistemê de şaredariyên Kurda hatin bi şaredariyan ra hêdî müdahale çêbûn hêdî xweşî ava bû û dîsa lê xistin û bi 10,000 kes kirine hepsê surgun kirin koçber kirin nizam çi kirin ew kesek dixwazin xweşiyê çê bikin pêşiya wan girtin lê hewldanek heye kriminalize bikin yani divê Kurd têkoşîna vê bidin yani îro mesela davêjin ser komeleyên Kurda ew komeleyê Kurda li Ewropayê çi dikin daxwaza demokrasî û aştiyê dikin gelekî mezin e qala 45 milyon Kurd dikin yani xelk diçe bi 10,000 15,000 welatekî ji xwe re ava dike 45 milyon Kurd çi nakin yani ew jî Kurd mesela Kurd rastî jî gelekî humanîst e gelekî şerxwaz e Yani ez ti vir de dixwazim bêj bipirsim te got êrişî ser komelên Kurdî dikin li Ewropa ji xe berî wê jî Ewropa digot işte hûn şerê çekdarî dikin hûn kriminalize dibin hûn kriminalize dikin ji ber wê astengî çê dikirin lê îro behsa aştiyê tê kirin behsa demokrasiyê tê kirin piştgiriya vê tê kirin û dîsa jî ew êriş tên ser komala meriv vê çawa şîrova bike çi ye ew ka vê yani meriv de berhevdin nikare ji hev derxîne çi ye van naxwazin Kurd pêşkevin yani Kurda binirim têkoşîna xwe rengê têkoşîna dünyayê guherî mesela bi pêşengiya jinên Kurd em tenê jinên Kurd mesela di nav artêşekê de artêş xwe re ava kirin yani jinên Kurd pêşengî ji jinên gelek dewletan re dikin ji ber ku xweşî çê dibe yani ji ber ku em bêjin fikir û felsefeyên rêberê gelê Kurd hatla ucalan bandorekê gelekî mezin li ser gelan dike yani îro çi kirin mesela sistemên ki van naxwazin dewletên emperyalîstên ku vê pêşketinê naxwazin helbet hewl didin ku wek me gotî terorize bikin kriminalize bikin û davêjin ser yani mesela Kurd li Ewropayê çi dikin çek li dest Kurdan çek di desta hene bi çeka diçin ser însana tiştekî wisa nîne meşên xwe demokratîk dikin bangawaziyên xwe demokratîk dikin û wer daxwaza azadiya xwe dikin yani îro vê rojê rêvebirek ji rêvebirên Fransayê ji hikûmeta Fransayê dibêje ez parlamentoyê de bû ez neşadim dibêje ez ji Kurda pir hez dikim ez çima hez dikim ji ber ku têkoşîna azadiyê dikim yani her derê têkoşîna azadiyê tê dayîn helbet ev têkoşîna demokrasî û aştiyê û azadiyê jî gelên sistema emperyalîst helbet pêşketinê naxwaze ji ber ku pêşketinê naxwaze bandoreke gelekî xurt kir bi taybetî ciwanên Kurd û jinên Kurd li Ewropayê jî têkoşîneke pir mezin meşandin derî bi derî digerin behsa têkoşîna xwe behsa daxwaza xwe dikin çünkü ji aliyî de hevdanek heye hez dikin kriminalize bikin
و ji alîkî de jî hewldanek heye ku xwe bidin naskirin. Yani Kurd divê hê baş xwe bidin. Mesela bi vê siyaseta nû piştî çekdanînê bi vê têkoşîna nû ez bawerim hê hinek tişt hê baş rûnin. Ji ber ku daxwaza bi milyonan kesî ev e, ne bi 10,000 bi milyonan kesî hêdî ev e. Yani yek jî gelek kes bi têkoşîna azadiya Kurdistanê Kurdan dama azadiye standin. Jinên Bangladeşî, jinên Afgan, jinên Amerîkaya Latîn, jinên gelek ciya. Mesela em bêjin tên tevî Kurda, tevî jinên Kurd, tev têkoşîyer û berxwederên Kurd ê jin xebatan dimeşînin, xebatên azadiyê dimeşînin, dama wê standin. Yani ku dama azadiyê jî stand, pay azadiyê bernadî ne mümkün e. Yani hege pêşketinekî wisa hebe ew kesên qismeke em dibêjin aliyên nexwaz jî helbet wê helbidin pêşiye bigirin lê ev ne mümkün e. Yani hele jî di ser vê pêvajoyê jî qet ne mümkün e. Spas dikim esên ji bo me nirxên wên giranbiha û nirxên bi qîmet em hinekî Kurdiya standard û devoka Kurdên Anaçolê nanî tev heva dikin lê qusirê meze nekin em ê din weng hibûn lê ya rastî gerek em devoka Kurdên Anaçolê navîn deng kin û deng bikin. Deng tiştekî din e lê li ba me jî yani tiştekî din e. Em berdewam kerem yani aslında yani Anatolia navîn alî Konyayê bi taybetî yani ji bernama jî em bêjin ji nav xebata jî min pir hindik nas dikin se devoka Anatolia navîn devokeke pir dewlemend e. Yani rastî jî pir zengîn e. Devokê Anatolia navînê xweş e jî. Orijinal jî maye. Çünkü xwe parastiye heta niha. Timî jî ez devokê me deng dikim. Mesela em bêhne di bernama de jî civîna de toplantiyê de jî ez ê bi devokê me deng dikim. Ama divê xwe jî hêtin mesela devokê me biparêzin ama me got çi te qala komeleya kon kirine. Komeleya kon Kurdiya nivîskî fêr dike ne? Yani mesela bêjin devok cuda ne? Mesela Tirkiya li Enqerê cuda ye, al Konyayê cuda ye, al Qulayekê cuda ye, al Cîhanbeyliê cuda ye. Devok hene. Devok divê warin parastin. Ew jî dewlemendiyekî dine, zenginiyekî dine ama divê biborin divê Kurdiya nivîskî jî were fêrkirin aslında. Yani çima em nikarin bixwînin. Çima em nikarin binivîsin. Yek jî mesela em dikarin hin peyva yani kelima mesela em bînin bi Tirkî ve Sûnî ve Kurdî jî heye. Dikarin Kurdiya wê bînin jî. Wextê me Tirkî deng kir jî em Tirkî xera nekin. Em bi Kurmancî deng kinik em Kurmancî xera nekinî. Nekem li hemberî zimanê dinin zimanê Tirkî ne. Lê zimanê nivîskî jî pêwîst e yêdî. Yani mesela lazım e em ê tenê ew jî lazım e ama pêwîstî. Mesela pêwîstî derek ez carna maxim deng dikim deng peyve orijinal Kurdî tevê dikim masayek pirskin bîn te got çi mesela işte peyv çi ye mesela kelime ye. Yani bi vê xêrê vê demê em hêdin ne kelime bikartînin em peyv bikartînin. Yani ji bo vê divê bernameyê de bi taybet mixwast tengî tev bikim. Tengî tev bikî tişnava tamam. Birêz Elî Fuat em saetkê zêdetir e bername berdewam dike. Em hêdî bigêjin bidin berhev em teva bikinî. Ez dixwazim vê bipirsim kar xebatên pêkanê li welat kêm bûn. Ez bêm ji vira şunda hinekî em ê giranî bidin ser welat jî. Çawa dibînî û çi hene li pêşe rojê an jî proje pîlan çi ne? Rastiyek heye tabii va pêvajoya nû da işte pişta PKK çek dayînî şiva
herkes yani ambeşin Avrupa'ya hatta Türkiye işte ambeşin roşulatan avında ev devletna hemu işte hem pevajo ya javbiriyar sılav kırın aliyeden şey Hanuda tanzim tıkın. Tabii şu bu pekaneja pevisse yani pekanji dervaye velat ava kriye sazi kriye. Tabii Armanca var ki yani me velat bir ne kriye yani ev heste me ev ambejin ya özlem ev duyguya me hem her tim velat raya yani libergele insana me jiyan tıkın işte mesela hafte buri havale me fikret şu dilovaniye işte sürgün yani hem sürgün bu ne? Anadolu'ya nabin, işte Anadolu'ya nabin sürgünük nü amjiyan tıkın. Tabii bir ali de herkes. Mesela Nicat Peresti hem Avrupa'ya da belavt be. Yani partiyen rast netev perest partiye işte hem beşin ave faşist ave ırkçı her tim hırt da ben. Şu boma tebrik ekpir mezine. Şu bu be yekeci mesela berber velat ben ya ama yani az çağa Türkiye'm belki havalçı azna bin az yekçara zamanı maalesef hin nakhurda. Kurmancı terin ama çok حتى güzel. بروژه tamam bike. حتى بروژه tamam bike. Tamam az berdevam bıkım şpoveşi از خازم علی فات از خازم وجلی زیاده بکم وساب کرتاسی او بکم بنرخینه yani Kurdên ana çolê navîn û pekan xenab rêxistin kiriye. Eger ku va rêxistin here welat kanalîza welat bibe çi fêdaxê Kurdên ana çolê navîn be yani yek ji qirqiştê ji bibirse herî winî çîş bikine bê tûk bê çi emek bên çi. Yo ama lever tabi lever maharextin kiriye yani lever numunek heye yani mesela ambeşin nezke haft devlet maharextin kiriye pek hani herkes naske mesela minakık taze jbovet beşim mesela havale mey fikret mesela mesbo biranik çekin işte pek hani çiye işte am insana dinin cem hev yani derdemeçiye gule meçine işte ihtiyaca meçine heviye meçine tozun bersiv bibin. Vi ali da tabi ama herin löverşi işte günd ama harexsin bikin. Kemasiye heri mezin mesela hırbujartın şeytibin. Vi ali da belki evrakne be şey taybeti jibo Kurden Anadolu'ya nabin. Ma günd rexsin ne kriye. Vek amdeşin meclise. Yani mesela döğümün haval kiro haber da Almanya'ya liber Aliye Dortmund'e ev Alman hatına cem hep ev modeller Rojava'yı mesela tebejin ki em liber ne xudan mafın yani her alida em vek meclise işte Rojava em gerek ven rexistin bikin jibo ve her ihtiyaca taybetti hareme em ava bikin ya ji çareser bikin nezikati ekven heye şu bu veşi yani rextin bugün aslında hez bugüne yani tu ta çıkas rextin kırtı çıkas hırt buyu teva kaşı bu meselenin çareser biki hatta az bebejim yani taybeti bu Avrupa'ya yaşayantıkın sanemay Avrupa'ya bizanı be mesela pekan ambeşin her velatı Almanya'ya daha hazır endame mehebin işte Danimarka'ya ben İsveç'e ben ambeşin Hollanda'ya ben Avusturya'ya ben Fransa'ya ben او partiyen siyasi ev varın cemme ev beşin ki yap un çıt xazın derde ve çiye un ve çmo xarixstin kriye un çıt xazın şu bu şiyane bedere şu bu ambeşin velatro am prebeben köprü olmat beşin ya bir alida tabi yani meseleler burada elbet yani herkes dilehe yani velaçına mina velatı vere ama divizini lövrj mesela civakı katiye parçıkandım. O kapitalist modernite o tekili hemu kuştuna. İşte malbatık öndere havda dev bu bav işte zarok hemu parça buyuna. Yani ba pırskriye me civakine yani avşi tu çın bana çare sertki tu ancak bana xarexsin biki çare ser biki. Yani xarexsin buyun şiye
döndüre xada çareseriye jiddi bini. Yani çareseri derman ne bay? Emnu karın ha bejin ya işte günde kırık işle ya ji günde em bejin karaj da çareseri eve. Ev çe ne be? Usaş ne be? Yerel löver ben ya haremi yerelden örgütlenme. Löver am karexsin bikin am mesele ha nabari havda danusandını çekin pişto ve çareseriye bikin. Az xazım belki yani vek işte با پیوایشو پر پیوستش بومه براستی تایبتی کردن Anadolu'ya navin her çıkas ambeşin her alida mesela şervana bigre hatta ambeşin parlamene xavavetine öderi elbet reksinin kırna pek aneşi işte Leyla Güven navındır dayı minaktı beşim işte havaleme esin derhenere işte dervayı velat vikari meşandıtı da ambeşin işte gelek insanın minak insan tıkarın işte siyaset etkin lever havaleme diplomasi etkin lever tıkın. Şu bu veşi yani Kürden Anadolu'ya navin kede wana elbet heye hatta nahaji heye nahaji hin berdevama. Le am gere hin zeda vi ali da role kabilizm. Yani çünkü av potansiyelem Kürden Anadolu'ya navin rasti heye. Yani çıpır meshavaleme Kürdistan'ı amlıver nasıkın tekliye meheye hem bere Kürden Anadolu'ya navin pır rezdarım. Tibejin işte ve zamanı hatta na parasiye, parasi yani hürmet pır mazın nişantıdın. Bir hali da Kürden Anadolu'ya navin bizanıdın. Yani dev vav kaleme hem Kürdistan'ı kadiyani hatini Anadolu'ya navin mellever jiyanık ava kırıyor. Nüda jiyanık elbette pevisse yani gelet hatta bizsi sali beri ve me parastiye le edin ama ber ve helin eter mi? Yani avuç tehlike pirmezine. Şu bu veji ancak am vek magvuti yani her gün xarexistin bike yani ne şerde yani illa ündere pekane sivane pekane herkes yani gün am varın cem hep xarexistin biken avriye mesfi isane akıl İsane Xandayı, İsane Zanayı, jin tayyip etti. Mesela burası evvel isim baskır ya, yani Rojava meş şoreşik çekirliyor. Şoreşe jina bu av. Mesela jin jiyan azadi Fransa'ya tıgutun işte ekmek, özgürlük evden şu bu liber ne kadar az nabinim Fransa'ya ya işte ambeşin beri veşi sosyalist devrimi hazır nasıl haftayı Lüverdajı işte dünyanın ezilen işçileri birleşin sloganı gwen hatu bağvakırın. Naha iro jin jiyan azade hamu dünya tıkire. Yani jibo veşi burası Kürt yani zana buyne vana, reksine vana işte hepsi yani vekhevi jin umer yani am hatını ve merhale tabi Kürden Anadolu'ya nabi gerevi ali da vek mugoti xarexistin bikin çareseri ev esti beşim tabi Kürdiyemişi burası tere Kürdiye de başa o Türkiye'den Askım zamanı Kürdi haber bedim. Yani Kürdiye diye hoşa tu çuma da işte kusura mesmekin Kürdiye mi ben Kürdiye mi honna Kürdiye de pro hoşa valla. Başa spas yani. Bunun kuvvet etedin eğer. Na başa yani. Mesela hem dayni çip zamanı kadar kim zamanı kadar fikrim bir parizin Yekam jibin ya kusura mesmek az de normal az çağa Türkiye kim ve zamanı yani. Zaman teji ne zamanı ki zamanı kirin de rastiji. Rast bas. Are. Ben hasıl davi asve ben nisam zamanı meheye valla Ahmet. Nami idin hedi davinin reji avktike habire min tavi bas davi bina tavi da dreş. Tamam. Yani az tübeşim Kürden Anadolu belki az gotne davi ben faşpiştamın mayvale esin ve Kürden Anadolu'ya nabim burası tayyip diye kuvana heye yani potansiyelik pır mezin heye İsaneme burası yani ne kadar ambejin hasaba yani bendevari heye ve ali da ambejin eğer ki role kabilizin amel lürji mesela tehlikeye heri mesin mesela nijat peresti jubo meye jubo veşi vek magoti işte lür her ali da
ریخستم بکن از بانا بیشم داویه بینم گلک سپاس سلاح و حرمت کن برز تانه اولا احمد مساعده و هب از سبو Almanya'yı biranine havaleme fikret qarteye taybette az liver bank tıkım ambak pekan ama organize tıkın ma hamu hazırıya xekiriye havalık ma pirketkar bu havalık ma berxvedar bu havalık ma fedakar bu şu boveji her haval sıbe mümkün be işte malbatı verin budari masalonu pirmezin girtiye ama hem havdu bibinin hem ji وک حواله فکرت گوره و یعنی کده و اما مراسمک دار بخنن مالبات جامعه خورد بکن تانه نهایلن از و بانگیج بکم و سپاس کم سپاس خوش اسین ام گهشتن داوی ام گهشتن پاشی ام ایدم داوی بینن از خازم تشتی که تا نگویی آنجی تشتی که تو لسر پاشی بی کرم که مافه تای. سپاس هر هبی. یعنی پرتشت هاتن گوتن پرتشتیم قیمت هاتن گوتن راستی جی کداویش صعبه. یعنی ما قیمتا وی بیواجوی وی سورجی که ما گویی سورجی جواکا دموکراتیک و آشتیه پر به قیمته فرسنده که پر مزنه یعنی ده ام دبیجن اف 100 سالا کردای 100 سالا 21 دوی جبو ویجی هر کس که چه دست وارش چش دست واره قیمتی وی سورجی وی بیواجی بزنن مثلا کم بیجن تشتکی بچوک ویجی درک بکن یعنی ما کدا مگه هر کسی در باس وی کردی آناتولیا نوین وقت ویجی گوتی بخو باورن یعنی بخوای ناتکن سکنی خیجی حتی نها 100 ساله هم بر سیستم جی داستین جی خپاراستن جی اخه بپارزن جی یعنی حتی نها مثلا بیجن تمام نها باز 20 ساله داوی اسیمناسیونی به تایبتی جی اوتا اسیمناسیون دست بکر بشون دا تیبکه این مزن بو لی از بی اینا دکم از بی باور دکم که جهورا بیدا خودی درکتنه که دنه خورد هوا چونکه یعنی جبو میه یعنی کی چی دکه جبو خود دکه یعنی هرا هر کسی که تنها وی تکوشیم ده که جیب گری کرد دایی بدل دایی جبو خود گری چما جبو خود گری از انسانم مافی من هیا از کردم مافی من هیا از جنم مافی من هیا جبو یا خدان درکتنا من هیا نزل خودی درکتنا هر کسی بانگوازی دیگه هم داینه که فتات زمانی خا یعنی از زمانی خا خودی درد کمه یعنی نجبو کسی که نجبو تشتکیدن zaten که جبو خاکر از جبو مالباتی خیشت کنه بو مالباتی کر از جبو جواکی خیشت کنه جاره کدن از پاست کم ج پکان تیوی کتکاری پکان تیوی که احمد و جره جیرا هر هبن و قوت و سرکفتن سپاس کنی جبر کن توا برنامه بون و نرنین خا فکرین خا و زانی خا مرا و یک کلمه مزد کن را پاروا کر مالوا آوا و امی برنامه به آوایی چند دیجی چه بکن جبر کو مجارکا پر گرینگه پر مهمه جبراشنده بلکه حوالی می وقتی چه که برنامه که عین لسر و مجاره اگر کو رژی زعمت نبا مبتنه بیله از چند شتابی ما بدایی بکن سپاس به برنامه در میدان کد کو هم میوانا آنین زمان هم جی یک کلمه مزد کری یک بنویس خود تبی بویی کرد شخبه ذاتان اوگ بون یعنی آشتی خواز بون آشتی دخواستن پرانیا کردان آشتی دخوازن تایبتی جی کردن آنا چولی ناوین آشتی دخوازن لترکیه جی اوکا که امبیجن داخازه که ونگ هیا جی هلا گلدا تی شوپاندن و تی پایید
em hêvî dikin va pêvajo vê avayî berdewam bike ê bigêje armanca xwe û Kurd û Türk li Tirkiye an jî li welat em ê jiyaneke hevpar, jiyaneka wek hevî bijîn û bi aramî, bi aşitî berdewam bikin. Birêz hevserokê me Elî Fuad anî ziman, ez jî dixwazim careke din bînim ziman li ser ekranê jêrnivîs yani altyazı derbas dibe. Ji bo Fikret Xert em taziyê dîtinin sibê roja şemiyê di saet 2 da adres ciyê Elewî merkeza Elewî adres jî hatiye nivîsandin û bi Tirkî jî em bîn Fikret Fuad Xert için taziye yarın cumartesi günü saat 14'te adres Alevi Kültür Merkezi, adres Wilhelmstrasse 32 53 840 Frisdorf'ta. Yani Fikret arkadaş uzun dönem bu Fikret arkadaş bu DEM Parti ve DEM Parti'nin devamı olan partiler içerisinde uzun dönem yarınki taziye şeyini yalnız bırakmayalım. Tristorf ve çevresinde bulunan herkesin buraya katılması ve destek sunmasını bekliyoruz. PKK'nın düzenlediği bu taziye merasimini arkadaşlarımız en iyi şekilde temsil edeceklerdir. û ez bi vê münasebetê careke din dibêjim serê me sax be, serê malbatê sax be, serê hezkiriyê wî sax be, heta bernameka din bimînin xêr û xweşiyê de.